Nemrûdê zordest ji qesra xwe ya lê dijiya radibû û çiyayekî ku li nêzî Tatwanê ye weke zozanan bi kardanî havînan demê xwe li wê derê derbas dikir. Dema teqîna agirpêjiyê a li vî çiyayê dest pê kir, agir bi ser gundê nêzî çiyayê Nemrûdê ve çû vê naberê de zordestiya ku Nemrûd ji İbrahîm pêxember re dikir tê heşê wan gundiyan û vê bûyerê weke zilma Nemrûd pênasê dikin. Ji wê demê şûn ve jî navê vî çiyayê weke Nemrûd tê bikaranîn. Ev kurdeçîroka we guhdarî kir derbarê yek ji cihên herî navdarê Bakurê Kurdistanê de ye. Dema mijar dibe çiyayê Nemrûdê, navnîşana ku em didin li ber xwe bajarê Bedlîsê nîşanî me dide. Yek ji wan bajarên Bakurê Kurdistanê ye ku bi avhewaya xwe ya hişk tê nasîn Bedlîs. Li Rojavayê Gola Wanê sînordarê bajarê Agiriyê ye. Ev bajarê ku her çardeh salan tevî xweşikbûn û zehmetiyên xwe bi mirov de jiyîn, di nav bajarên herêmê de herîzê de bi dexlê xwe yên dewlemend, bi tûtin û bexçeyên fêkî û mêweyan tê nasîn. Li gorî lêkolînên ku hatine kirin, dîroka bajêr heya beriya zayînê salên pênc hezaran diçe û bi dîroka ariyan dest pê dike. Ji wê demê şûn ve jî şaristaniyên weke Asûrî, Mîtanî, Urartu, Bîzans û Osmaniyan re wargehiyê dike. Himbêza xwe ji jiyana arî re vekiriye vî bajarê hane. Bûye perçeyekî şerê Asûriyan di dema serdestiya Hîdîtiyan de hilweşiya ye. Bedlîs wekî kesekî şahediya vê têkçûnê kiriye, sal derbasbûne, serdem û serdestguherîne lê Bedlîs li ser piyan maye. Ev bajarê xwedî dîrokeke ew qastkevne ji bo gelê Kurd jî her tim bûye xwediyê cihekî taybet. Di pirtûka şerefnameyê de tê behskirin ku ji bo eşîrên Kurdan Bedlîs tê çiwateyê û çima girîng bûye. Lê mixabin ev bajarê xwedî çîrokeke hezar salan e, hem ji ber bûyerên xwezayî û hem jî ji ber şer û pevçûnên li herêmê pêk hatine, gelek mîrateyên xwe yên dîrokî wenda kiriye. Li aliyê din ji ber lêkolîna arkeolojîk li herêmê zêde pêk nayên, gelek nepêniyên wê jî hê dibin axê de veşartîne. Di gera xwe ya ber bi dîroka bajêr ve em pêşiyê berê xwe didin keleha Bedlîsê.
Daneyên dîrokî dibêjin ku Keleha Bedlîsê di dema ariyan de hatiye çêkirin. Hin çavkanî jî destnîşan dikin ku keleh ji aliyê fermandarekî İskenderê Mezin ve Beriya Zayînê di sala 312 de hatiye çêkirin. Ya rast kîjan e herî baş Bedlîs bi xwe dizane. Lêbelê her daneyên ku hatine parvekirin jî bal dişînin ser taybetiyên vê kelehê. Keleha Bedlîsê di nav her du avên bajêr de ku di cihekî de digêjin hev li ser zinaran hatiye avakirin. Di mînbariya wê de em rastî şêwazeke cargoşeyî tên. Ji ber ku li ser lûtkeyeke hilkişandina wê gelekî zehmet e hatiye çêkirin. Di warê parastinê de jî ev yek bûye taybetiyeke wê ya mezin. Du bircên ku li rojhilat û rojavayê kelehê hatine avakirin peywira çavdêyiyê dikirin. Di demên xwe yên zêrîn de di nav sînorên kelehê de nêzî heyset mal hebûne. Xaneke mezin, qesr, embarên erzakan cî digirt. Herçend ev yek îro wekî wan rojan li ber çavan nebe jî şopên em dibînin vê yekê piştrast dikin. Li gel van taybetiyên wê tê gotin ku lehevkirina yekîtiya Kurdan a di wê dema sed sala dêhemîn de pêk hatiye jî li vê kelehê çêbûye. Ev yek jî ji bo Kurdan girîngiya Keleha Bedlîsê radike pêş çavan. Li Bedlîsê her aliyên ku berê xwe mirov didê, şopên dîroka hezar salan wekî ku bêjin em li vê derê ne derdikevin pêşberî mirov. Dema em ber bi navçeya xelatê ve dikevin rê, li wê derê goristanên ku xwediyê mêvanên bêdengin me pêşwazî dikin. Ev goristan weke goristanên dîrokî yên xelatê tên pênasekirin. Kevirên bilind û mezinê ku li ser seriyê goran hatiye bicîkirin, beşên herî balkêşên goristanê ye. Kevirên hatine bikaranîn kevirên li herêmê bi navdar tên diwidîtin. Evana kevirên sorin. Dema mirov nêzî van kevirên goran dibe mîmariya derdikeve pêşberî me, bi rastî jî mirov matmahî dêle. Li ser her keviran wêne sembol û nivîsên ku qala miriyan dikin hatine nexşkirin. Her nexşe jî ked û hosta tiya wê serdemê nîşanî me dide. Beriya ku Dewleta Osmanî li vê herêmê bibe serdest, li Bedlîsê hin dêrên balkêş hebûne. Yek ji wan dêran li navçeya Elcewazê ye. Ji vê dêra ku temenê wê 600 sal heye, dibêjin dêra mucizeyan. Dêra ku îro veguhestiye xirabeyekê, di demên berê de weke keşişxaneyekê jî dihate bikaranîn. Lêbelê di pêvajoya dîrokî de rastî hilweşandinên mezin hatiye. Wekî dêra mucizeyan, dêra sananiyan ya ku li nav sînorên navenda bajêr cî digre jî bermahiyeke pîroz a Bedlîsê ye. Li gorî daneyan, dêra sananan ya 400 sal beriya niha ji aliyê Ermeniyan ve hatiye avakirin. Di dêrê de yên ku herêzê de bal dikşînin kevirên wêne û sembol li ser wan hatine hûnandinin. Xaçên xemilandî, motifên ku li ser dîwarên wê cîtigirin jî perçeyên girîngên vê dêrê bûne. Lêberî tevî van dewlemendî û taybetiyên dêrê her tim vê dêrahanê bûye hedef. Bi taybetî piştî ku Dewleta Osmanî li Bedlîsê dibe serdest, ev dêr dibin hedefa êrişên nijadperestan rastî tahrîbateke mezin tên.
Herî zêde jî li ser destpêkirina êrişa li dijî gelên Ermenî dêr û parastgehên li bajêr tên hilweşandin û şewitandin. Ji ber vê yekê jî di gera meya Bedlîsê de her dêr an bi awayekî hilweşiyayî an jî texrîbkirî derdikevin pêşberî me. Wekî me anî zimên piştî dewleta Osmanî li vir dibe serdest, di warê mîmarî de çêkirina mizgeft, tirbe, medrese û xanan jî zêdebûnekê dijî. Tirbe ango gora Emîr Elî, ev jê re dibêjin ku Emîr Elî Kumbetî bi Tirkî, li xelatê cih digre û yek ji bermahiyên mîmariya serdema Osmaniyan e. Tê texmîn kirin ku ev mîrateya balkêş di serdema çardemîn de ji bo bîranîna mîrê Osmaniyê herêma Bedlîsê Elî hatiye çêkirin. Wekî gelek avahiyên din li vir jî dîsa kevirên sor derdikevin pêşberî mirov. Her kevirên ku yek bi yek bi baldarî hatine bicîhkirin dîtbariyeke xweş derxistina holê. Têketina tirbeyê ji aliyê deriyê Rojhilat ve pêktî. Herçend li ser planeke cargoşa hatibe avakirin jî bi saya kembera wê ya gilover, ev tirbe ji dûr ve weke avahiyeke girover tê xuya kirin. Tê gotin ku kitabeya derbarê tirbeyê de hin agahiyan didin, piştî şerê bi Rûsan re şikestiye. Ji ber vê jî ji bilî van agahiyên ku mejwara par vekir, zêde agahiyên zelal derbarê vê tirbeyê de nayê zanîn. Mizgefta Şerefiye jî yek ji van bermahiyên bajêr e. Mizgefta ku di nav Sîlorên Goristanê de cih digre, dîsa bi mîmariya xwe ya balkêş balê dikşîne. Mizgefta ku li ser planeke cargoşa hatiye avakirin bi kevirên xwe yên sor bûye perçeyekî taybeta dewlemendiyên Bedlîsê. Li gel vê mîrateyê, xana Rahta ya ku wek xana Eleman jî tên nasîn, dewlemendiyeke di nav vî bajarê hane ye. Xana ku li ser rêya Bedlîs û Tatwanê cih digre, di sed sala şazdemîn de tê çêkirin. Di salên xwe yên pêşîn de herî zêde weke rawestgeheke bazirganiyê hatiye bikaranîn. Bi taybet jî ji ber ku li ser rêya Armûşê cih digre, di demên berê de li gel rawestgehekê weke navendeke girînga bazirganiyê jî hatiye dîtin. Avahiyeke gelekî mezin û fireh e. Zêdetirî 45 eywanên wê bi rojan ji rêwî û mêvanên herêmê re wargehî kirine. Hem ji hundir ve û hem jî ji derve dîtina wê ya vî halî jî ji ber wê mîmariya wê ya balkêş mirovan dixe nava kelecanê.
لەگەل van bermahiyên dîrokî heye ku wisa me hewda bi kurtasiya qala wan bikin, li Bedlîsê gelek medrese jî hebûne. Medreseya İxlasiyê, Medreseya Xatibiyê, Medreseya Belsenkî û ya Xelîliyê medreseyên navdarên Bedlîsê ne. Ew jî wekî bermahiyên din bi mîmarî û taybetiyên xwe bi sedan salan li ser piyan mane û bi hebûna xwe çîrokên xwe dikîjînin roja me. Bi taybetî medreseya Islaxiyê ku di sala 1216 de hatiye avakirin, îro jî weke medreseya herî berbiçav û girînga herêmê tê dîtin. Ji ber şopê mîmariya Selçukyan li ser wê digre, di warê dîtbarî de dîmenekî xweşik radixe pêşçavan. Tê gotin ku di demên xwe yên zêrîn de ev mîrateya dîrokî ya kulnavenda bajêr e, deriyên xwe ji gelek hunermend û zanyarên girîng re vekiriye û bûye navendeke gelekî taybet. Ji ber vê yekê jî di serdema xwe de yek ji avahiyên herî navdarê herêmê bûye. Belê, em dikarin hê qala Bedlîsê bikin û hevokan bihûnin. Lê belê, hege em hemû hevokên xwe bêjin jî, dê gelo ji bo gerê çi ji were bimîne. Ji ber vê jî em dixwazin hem cîhên ku me qala wan kir û hem jî cîhên ku me qet nanîne zimên ji gera we ya Bedlîsê re bihêlin. Bedlîs bi xwezaya xwe ya dewlemend, bi taybetiyên xwe yên balkêş û dîroka xwe ya kevin li benda we ye. Dereng nemînin.